دیمەنên trajediyayê li gundên derdora Bakurê Lazîqiyê dubare dibin. Li vê derê kampeke nû bi awayekî heremekî bêserûber hatiye drustkirin. Ew jî piştî ku koçber ji kampa xwe ya berê ji ber topbarana firokeyên Rûsî û Sûrî riviyan. Ji aliyê xizmetguzariyê ve gelekî masî li vê kampê peyda dibin. Ne av, ne elektrîk, ne jî guhdaneke bijîşkî heye. Ev kamp weke kampên koçberên Sûriyê di rewşeke xirab de ye. Em li kampê bûn, em hatin topbarankirin. Êdî me berê xweda vê derê. Li vê kampê ku bi awayekî bêserûber xêvet hatine danîn. Haya kesekî ji me nîne, ne rêxistin ne alîkarî. Her wiha rê jî nîne ku alîkarî bigihêjin me. Rêxistin guh nadin me. Koçberên vê kampê gazinan ji nebûna alîkariyan dikin. Êdî xêvetên wan ji ber kevinbûnê nema bikêrtên. Ew bi êzing û ava nepak xwarina xwe amade dikin. Lê her ew bangewaziyê dikin ku alîkariya wan bibe. Ev koçber Sûdê ji ber hemên zevî û darên navçeyê dikin. Bihêviya ku deriyekî rizgarbûnê ji wan re vebe. Kampên me di hejariyeke mezin de dijîn. Ji aliyê xêvetan ve yan jî ji aliyê kel û pelan ve. Sala par rêxistin hebûn, alîkarî bi xelkê re dikirin. Êş û azarên 5 salan ji koçberiyê. 5 salên ku xelkên Sûriyê li welatê xwe ji deverekê diçine devereke din. Ku ji ber mirina li welatê xwe direvin. Lê her ew ji bo bidawîbûna vê rewşê hêviyê nabirin.